Ahmet Önder Kurê bavekî ku memûr ango peywirdarekî dewleta Tirkiyeyê bûye û ji ber peywira bavê xwe li Sêrtê ji dayîk bûye. Önder heta 20 saliya xwe wek welatiyekî Tirkiyeyê jiyana xwe berdewam dike. Lê piştî 20 saliya wî çîroka wî diguhere, ji leşkeriyê fîrar dike û piştî 8 salan jî pê dihese ku ji welatîbûnê hatiye derkirin. 8 sal danê 4 sal de hefsê de. Ahmet Önderê bêwatan niha bavê 4 zarok e û kurekî wî 4 sale di girtîgehê de. Lê ji ber nasnameya wî nîne nikare kurê xwe jî bibîne. Li ser Ahmet Önder wek nasname kazekê hatiye dayîn ku têda dinivîse bêwatan. Ahmet Önder balê dikşîne ku tu tawanekî wî yê ku ji welatîbûnê bê derkirin tune û daxwaz dike ku welatîbûn û mafê wî bên îadekirin. 7 salê min derbas bû, ez ew jî ketim şerkî mervê me şer kiribû, ez çûm mehkemê, mehkeme ji mir got te ji vatandaşlığê derxistin. Ez hem tunim ama anîne wî halî. Ne sosyal hakkı min heye, ne tişkî min heye. Suriyelî tên vê de ra, göçmen tên vê de ra, devlet kimlik dayî wan, sosyal hakkı dayî wan. Ê min ne kimliga min heye, min çiqar jî müracaat kir li Ankarê red tê. Rojnamevan û derhinêrê belgefîlma qet Fuad Bulut jî 5 sal berê bi çîroka Ahmet Önder dizane û piştî ku yekem car nûçeya wî çê dike, dest bi çêkirina belgefîlma wî jî dike. Ahmet Önder jiyana wî heye, malbata wî heye, zarokê hene, neviyê hene, fakat di resmiyetê da, di hukûka devletê da nayê hesibandin. Çîroka Ahmet Önder û çîroka min nezdît hevdû da yani. Min xwest çîroka mina çîroka wî em balkêş bikin. Fuad bi xwe jî ji leşkeriyê fîrar kiriye, lê welatîbûna wî nehatiye betalkirin û balê dikşîne ku fîrarkirina ji leşkeriyê hinceteke hukûkî ya derkirina welatîbûnê nîne. Li Tirkiye welatî li gor hukûka Tirkiye bi dildarî yanî bi dilxwazî leşkerî dikin. Eger bixwazin leşkerî dikin lê di pratikê de di rastiyê de bu wî rengîn nîne û her welatiyekî Tirkiyeyê mecbûrî diçe leşkeriyê. Ahmet Önder jî di sala 1986 da diçe leşkeriyê û piştî ku 6 roj leşkerî dike ji ber pirsgirêka malbata xwe fîrar dike. Piştî ku fîrar dike ji welatîbûnê tê derxistin û heta îro têkoşîna careka din wergirtina nasnameya xwe dide. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.